Ema a dikana me, dikana me bi Xwedê ev berî fermanê jî ev ciyê me bû, ev şixulê me bû. Meîşeta me weka minêk pêt bû û yanî gelekî halê me gelekî gelekî baş bû bi xêra Xwedê û vî şixulî. Badî îda şadî ba ma hemû terikandin û ma hemû baz da û ma terk da û tiştê wextê fermanê ma baz da em çûn tiştê bêxwedan man. Em teqrîben li nêzîka 2016 em hatine vê derê. Ema dîsanê ma dest bi karê xwe kir. Hêdî hêdî ma dest bi karê xwe kir, şixulê me yê baş bû. Em ser wê başê ve çûn, meîşeta ma a mala me pêk bû. Ev korona badî wê kê ev korona li vê îsal de hatiya. Korona çêxek te'del ma kir, şixulê me kir û ewa me kir. Yanî ez bîjima te em teqrîben hero hero weka gotî hala tijwal çêdibû. Hêjka korona ew bûye lê xelkê li mal xwe de sekinîne û alem hereke na wisa gelekî ew xelk îltîzamê dike ji korona xelkê weka gotî ney Bisteha xelkê çew bê. Ji bê bistehbûnê xelkê alem sist bûye wek ku dîsa hemdullah şixulê me bi rê ve çû. Bi rastî yanî em wek ku gotî îtîmada me na ser yekê, îtîmada me ser milê me ye. Ewa a Xwedê û hevala netî wek ku do yekî tiştek ji cayê Şingalê re nekir û heta niha jî em dikandar jî wek ku gotî. Ew bernamecî serê me de yanî îtîmada me li ser milê me ye. Yanî em şixulê xwe bi îtîbar em ewa xwe dibin em bi rê ve dibin. Yanî qeweta me ser milê me ye ê me çayê Şingalê hemû kê. Ê bi Xwedê yarê dizanî meîşeta me çi ser e. Meîşeta çayê Şingalê hemû bi dirav û ew xwe dişixulê. Yarê metelen ez bijima te ev Aliyê metelen ê hikûmetê, ê hikûmetê weke metelen metelen ez ê seqet im ez nikarim şixulekî dî bikim. El mefrûd tu zanî hikûmet bes maalesef hikûmet çi yanî tiştekî xelkê me êzidîya re nake. Xasten em êzidî eqeliyat e, eqeliyata fetma re em li vê biqeyê de ne yek tiştekî ji van eqeliyata re nake. Meselen ez ê bijim ez ê seqet im ji mecbûrî ez vî şixulî dikim ez dîfaa nefsa xwe dikim el mefrûd meselen ê di weke hikûmeta Iraqê ê di tiştê wisa meselen ew riayeke xas im ez ê bijim ez ê seqet im yanî siba ez hemr mezin bûm ez nikarim şixulekî dî lazim e îhtîmamê Xelkê bike meselen ez çê hemrê wî ez bijim te ez seqet bê miradê muzmin bê lazim riayeke xas li ba hikûmetê heba lê bes mixabin kakî em bawer nakin heta dinyayê hikûmet yanî ji hemrê bab û bapîrên me ve me nedîtiye hikûmeta Iraqê tiştek ji çayê Şingalê re kiriye.